Jî zebra xwe dime cem çalakvan Mustafa Şêxo da ku bêhtir ronahiyê bixine ser rewşa jiyanê ya bajarê Efrîn û Rojavayê Kurdistanê. Birêz Mustafa dembaş niha li Efrînê rewşa jiyanê ya xizmetguzariyê nan, av, kehrebe ku bi ser tevaya navçeyên Rojavayê Kurdistanê de ev şepêla giranbûnê û nebûna avê û kehrebê hatiye. Rewş li bajarê Efrînê bi çi rengî ye? Kelûpelên xwarinê bi dest dikevin yan ne? Dem baş te û temaşevanên ê cara mamoste. Rewşa Efrînê a jiyane roj bi roj dikeve krîzeke giran. Ji ber ku zeytûn belkî mîzanan berhemê wê hemî hatin paçer ser xistin, darayê bile ser xistin hat dizîn û di dû re mûsima Kiloyê reza hat hemî hew jî hat dizîn niha jî diziyê meselen Basûtê Încasa, Xoxat, Sêvat jê tê dizîn li meselen hin herêmên din çiyayê Xastiya, çiyayên Meydana ew jî tirş heye niha mîsîma tirşê beîf wabû hemî hat dizîn. Ji ber wê de ket girîzek mekin ji ber ku ew berhemê hemî Xelkê Efrînê li ser werê jiyana xwe didimîne nema. Yanî meselen roja amil, karker dişixule roja wî bi 2500 heya 3500 e. Mixabin heqê mafê rebtênê hezar kaxetiyê weznê wî 900 gram e. 1200 î daket 900 gram. Bermîlê avê tê kirîn bi 300 kaxet li Efrînê. Mazot bi 1200 î mamoste. Dolar bi 2220 2250 îro. Yanî ez esarê hemî tişta hewil didim yanî goşt goşt miya ê berxika daw 7500 î makiyê kanî daw 7500 î her kanî bê goşt bixwe. Goşt nexwar ne mişkil e. Patete 200 weraq e. Bîber bi îsot bi 1000 weraqî ye. Penedor bi 400 kaxet e. Şekir bi 1700 ye. Baş e kak kak Mustafa. Di vir de dixwazim pirsê bikim. Malbata Efrînê ya niha meselen ku li Efrînê dijî di vê giraniyê de çawa debara xwe dike? Yanî jêdera jiyana wê çi ye? Bi Xwedê mamoste yanî wek min gotî rewşeke zor giran tê qedandin li Efrînê. Yanî ê mirovê xwe li derve hebin ji wan re alîkariya dişînin. Gava alîkariya dişînin dişînin hewalate cihên hewalata ew bi hezar bi hezar şêweyî derntînin yanî tên dizîn. Yanî pir cara li hewalata pere birîne yanî îhde yanî yek jê numeneyeke yekî ji reco ji Ara mamila mamila û şaxî carkê pere hanî hewalê wî bixê perê wî didî. Ê derê hewalê dîsa pere ji wê ta didî. Roja roj bi roj ser dikevin. Yanî rojê dizî wan tê kirin. Wê tewr muhim meselê karkerên avahî ahwiyat û bîna. Yeter hemî sekinîn. Yanî bîna hat sekinandin ji ber ku bîna were şixulandin, necar dişixulê, hêsinkar dişixulê, karker dişixulê, kerebê dişixulê. Ji ber ku kîloyê hêsin haliyan kîloyê hêsin bi dolarekî ye, hêsinê avahiyê. Ev yek û ew jî muteahid piyager ne nikanê bişixulê. Ji ber ku tê dizîn dizê jî pê bikin. Yanî zanî min hezar kaxit bi yekê re dolar heye ê wî dizê bikin. Yanî jiyan hatî sekinandin. Yanî ger cerê xazê bi heft dolar abe çawa yanî jiyan kê bide yanî jiyan zehmet li Efrînê. Û îro jî xeberê bidim te îro jî hezir çêbûye hezir manê korona hatî çêkirin ji ber ku îro xeber hatî belakirin rewşa korona dest pê kiriye Efrînê niha di heca sahî de ne. Yanî jiyana gelek gelek zehmet e. Ê mirovê xwe derve hebin hema alîkariya wî dikin. Yanî gergi kes Baş e kak kak Mistefa di vir de ew kesên ku karê çandiniyê dikin yê fêkî zîraetê ew ça fêkiyê xwe berhemê xwe difiroşin yanî ew grûpên çekdar ji wan distên yan ne bi çi serekê difiroşin eger zanyarî tê zêdetir Belê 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 mamoste nabê nabê çekdar nabê jê nestînin yanî ger 20% e 30% 40% jê standin yanî belkî berî vê me raporek ji wan re me pêşkeş kir mesela kiloyê reza çawa jê tê dizîn niha îro îro a diho basotê Dîsa wek min niha gotî tiştê wê tê dizîn yanî xoxin e, sêv in e. Yanê ew hemî tê dizîn yanê ew neçar dimînin gerin herez wan bipên netê dizîn. Yanê tiştê wan hemî tê dizîn. Yanê gava cotar diçînê zirarê tê de. Gelek zirarê tê de. Yanê pir cara dibêjin em nema biçînin, nema em kar bikin. Genim, ceyê dibê nema em biçînin. Ji ber ku hemî paca tên ser dînandin, darav dînandin û tê dizîn. Û hema niha tê şewitandin jî. Gelek spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo ku tu bi me re bûyî.